Ez jî di romanûsiya Mehmet Uzun da tesîra dengbêjiyê behsa wî mijarê bikim û ez ê wekî du beşan behs bikim. Çanda devkî dengbêjî û nivîskariya Mehmet Uzun û şêwaz û zimanê dengbêjiyê tesîra wî ya li ser romanên Mehmet Uzun. Yani em ê wan her beşan da behsa nivîskariya wî yani jî karîgeriya li ser nivîskariya wî bikin. Çanda devkî dîroka mirovahiyê de şêweyê herî kevnê ragihandin û veguhastina agahiyan e. Berî îcatkirina nivîsandinê û heta di demên serdema bi wê ve girêdayî de jî bîra civakî bi rêya gotinê dihate parastin. Yani dema em behsa çanda devkî dikin, ev helbet demeke pir dirêj e, lê di nava Kurdên me de ev pêvajo hîn jî bi nivîsê re jî em dibînin ku berdewam e. Dengbêjiya Kurdî jî bi vê vagirêdayî bîra civakî esas bîra dengbêj bîra civakê ye. Zanîna ku di nava civakê da em bêjin hilatiye di bîra dengbêj da xwe dide der. Dengbêj di bîra xwe de guherana arşîv dike û kilamên wan dixin nav bîra civakê, paşê wî bîra civakê diparêzin û zindî dihêlin. Helbet dengbêjiya Kurdî ji demên kevin heta roja îron tên ji demên medan em dikarin bigirin Mehmet Gültekin di zargotina Kurdên Serhedê de behs dike hesa dengbêjekî ji dike astiya ges şaş tevin navî ji wir heta dema me tê lê ku em behsa dengbêjên Mehmet Uzun bikin di vir da dengbêjekî sereke heye ku di tradisyona Serhedê de jî wek meşheleyek ye Evdalê Zeynikê. Şuhe ew dema kevnar heta wî demê ji Evdalê Zeynikê ji wekî dî mîladekî em dibînin di dengbêjiyê de qonaxek nû ye û bi sewt û meqamê xwe tradisyoneke nû ava dike û dengbêjên ku li dû wî tên jî dibin karîgeriya wî da dimînin. Yani îro em dikarin wî îddiayê bikin ku dengbêjiya Serhedê de dengbêj tune yan jî pir kême ku bêje ez dibin bandora Evdalê Zeynikê de nemame. Yani Mustafa'yı Xele Hayran bigirin Ferzi, Reso, Şakiro, Hüseyino, Nuroy Meter, Zahiro, Efsumani Peri yani gelek nav em dikarin rêz bikin ku di nava wî tradisyonê da heta îro hatine û ew tradisyon bi perçe bêj hey berdewam e. Êja ku em werin ser romanê beriya romanûsiya Mehmet Uzun jî divê merê balê bikişîne ser romanên ku li Kavkazê hatine nivîsîn. Lewre em bêjin dengbêjiya Serhedê an jî ew folklor zargotina Serhedê û Kavkazê mirov dikare bêje yek e. Yani ew dewlemendî di her beşan da jî heye romanên ku li Kavkazê jî hatine nivîsîn karîgeriya folklorê pir zêde ye. Ew tiştên zargotinî ne tenê kilam em jî metelok, çîrok ew tev di nav romanên Kavkazê da ku romana yekem a Kurdî jî li wir hatiye nivîsîn em di wir de jî dibînin. Êja Mehmet Uzun bi xwe cikita dibêje edebiyata devkî ya Kurdî giring e him ji bo nivîskariya min him jî ji bo edebiyata Kurdî ya modern. Ne mümkün e mirov edebiyateke modern biafirîne bê ku pala xwe bide edebiyata Kurdî ya devkî. Şu xwe dema em li edebiyata Kurdî dinêrin mamoste baştir dizane yani du xetên sereke hene. Yek edebiyata klasik a Kurdî be a duyem jî ew folklora Kurdî zargotina Kurdî karîgerî li ser edebiyata modern bi vê nevê kiriye. Yani çi şeîr be, çi roman be, çi çîrok be vî tiştê Mehmet Uzun jî dibîne û dibêje. Dîsa ku em bêtir werin ser dengbêjan dor de ştek wiha dibêje dije bir saya dengbêjan Kurd îro xwediyê ziman, dîrok û bîreke hafızeyekî ne. Yani ev jî yani giringekî pir zêde de dengbêjî. Yani dengbêjî ne tenê kilam û folklor tiştê wisan e wekî îddiaya Jan Vansina ev jî dibêje divê tiştek bi zargotina devkî de hatine gotin em yan jî Kurdî dengbêjên me ne tenê kilamın wek belgeyên dîrokî ne. Lewre em bêjin tiştek ku di dîroka fermî da nehatiye nivîsandin dengbêja di nav wî tradisyonê da ew wek belgeyekî di hafızaya xwe de di bîra xwe de girtine û gihandine roja me ya îro. Êja em bêjin Mehmet Uzun di nivîskariya xwe de çawa kiriye. Ew jî lê dinêr yani em bi peyvên rojane
لورت خوازه ببه آواکاری رومانا مدرن کردی. شو رومانا کردی هی هاتی نویساندن تی ایت خوازه رومانه کی مدرن آواب که اف پیوین مین روزانه وسط بینه که نکاره بی رومانه کی مدرن آواب که ویجاره خوازه جوی چاندا ام بیجی بحرا فولکلوری سودی ور بگیره. وان پیوین دنگ بیجی گوترین دنگ بیجی شواره وکی فرهنگی کی دبینه جی حوزه کی چیت که و زمان رومانا خو بوی چافکانی دولمنترد که آنجی رومانا خواه مدرن سروی زمانی چید که ده همون رومانین محمد توزون ده دنگ بیجی و دنگ بیجی که تایبت دگرن هود ده جوی وگرانی و جوی زمانی سودی ور بگیره روزک روزن افدالی زنکی و هواره دیش دیده لهنگین سرکه و وگرین رومانا دنگ بیجن لیدور داشت مروفت کاره فرقوی تشتی ببینه یعنی بحث کرنا دنگ بیج آنجی جیاناوی آنجی او مجار تشتکی دنه زمان دنگ بیجیش تشتکی دنه yani aras lama min beşa düdam khasa senekse şevaza yipsene yani devir da Mehmet Uzun ve zamanıcı yani vegeran çava vegotan vegeran da denk beji de het khaze uyacı bine bir teknik modern tekniğin nujem de romana khada bikar bine Bira kader Rusya evine de ji embejin vicari ber dirok edice çama megu ev hafızaya çanda devkide دودش درد کرده پیش اما یک او میجی یانجی بیرا جواکی آدودیا جی وک بلگه دی بینوان کلامان ایجا دوان رومان انداجی ویجاری بری خود دیسا دیروکه لی دیروک جی ام بیجین دیسا دورا فولکلوری ودگرش برکو هوار نویسکارین هواری پرانی وانتشتاج گره ام بیجین کلام بلا کنه متلوک بلا کنه تشتین دنگ بیجی شوه جلادت بخواه جی پر بالا خود دی دور دیسا ام دبینن keresteyn van romanên wî jî dengbêjin an jî dengbêjiye. Ji beşa duyem de me got şêwaz û zimanê dengbêjî û tesîra wê li ser zimanên romanên Mehmet Uzun. Mirov dikare bije roman girêdayê me got ya tiştekî modern e. Girêdayê bajariyê jî folklor bêtir em bêjin di Gundu bajarokan da anji daha cem küçük de anji modernite habe durtire Mehmet Uzun vrada xwaze vi tişti bine bxenav vi jiyana modern anji vi cüreya modern yani roman vekki roman divir de çatke divir davan peyru gotinin dengbêjiyê bi pir manî xwe tîne bxenav zimanê xwe Yani şevazın dengbêjiyê di nivîsê da bivê nevê ew em bêjin çawa sêhra xwe qeyb dike yani. Lewre ana dengbêjek li vir rûnê kilan bibêje yan jî em bêjin ez bernivîsandina wî bixwînim di navber de ferqek pir mezin heye. Ja Mehmet Uzun dixwaze bi hin riyan vî ferqê ew sêhra wî di romanên xwe da bideme. Mesela di dengbêjî de em bêjin dubarekirin hem di çanda devkî ya bigiştî de hem jî di dengbêjî de xaleke pir giring e tiştekî bingehîn e bi rêya dubarekirinên berdewam dengbêj hem bi hêsanî vegeranên devkî ji ber dike hem jî vê yekê bal û dêna guhdaran li ser dihêle yani vegerana xwe bi wan dubarekirina estetize dike wekî kilama ferzende û xalis bek de ku Şakiro dibêje Tu dehna xwe bidê vê sibengê bihara welatê me serhedê hatiye. Xwedê xira bike esker li qolincakekê elfesiya vê sibengê swar bûye. Ez ê dikim nakim vê sibengê ji alîkê ve rê birîne. Alîkê ve vê sibengê şewitiya muradê kale kale. Yani di çar rêza da em bijin rêzikanda çar jara vê sibengê. Ew peyvê bikaranî hên di berdewamiya kulamê de jî berdewam bike. Êja di romana xwe de ew şevbêrka yekem de Ahvara Dicle'de Mehmet Uzun hevokeki vezi bixwînim dibe dengê min yani dengê hinî îşev bibîzin dengê însanekî ji birbûyî ye ku di wextê xwe de dengê însanî ji birbûyî bû çar cara disa peyva dengê anî
yani دوباره کردن اتخوازم هایی سر زمانی بالای بشیم ازیده نکمن نوا ام بیشن هناك رومانی مجارا رومانی آنجی و تکنیکی ولی زمان دفرد هم دبینیم که کاریگری لسر نویسین وی آنجی رومانی وین کریه دنگ بیجا سرحالی ده دبک و هیمانه که سرکیج او به دنگ بیجان کلامن خواه به انسترومان گوتنه yani melodiya kelaman bi sevta xwe çêkirine, lorandiне, xulxulandine, jenandine ya ku li dewsa amûrên muzîkê digire. Dengbêj bi hemû liv û libatê xwe hinera xwe pêşkeş dike, performansa kilangotinê tenê bi çîrok û deng naqede. Dengbêj bi cigivaka guhdar ve di nav têkiliyeke zindî de dengbêj radibe, rûtinê, şerbetê vedixwe û hincaran laqirdiyan bi cemaatê dike. Cemaatçi baldare hincaran te kelecanê tawuk halana dede dengbêj. Yani em behsa performanseke zindî dikin. Dîwan rûniştiye dengbêj rûtinê kilan dibêje bi dîwanê re nav têkiliyekî dane. Mehmet Zûnê vî ya çawa bide yani vî ew tişta ku em bêjin yani dengbêj zahir û behsa xwe û dengbêj ez ji me tehbe dûr dikevin behsa xwe û dengbêj resûd dikin zan dema min 3-4 deqe tam ez biqedînim. بحثا خواه و رسو دکه دبی از در رسو را هی جوان بوم از چومه تتوانی دعوت اکی اجا ویدیوی دی یوتیوبی دیجی اجا دبی وقتا رسو کلام دگو رسو تابی نرم دست بیر پشت رای دنگیوی بلند گو وقتا که رسو کلام گو جماعت را دگو روتنشت اجا سون دخواه یعنی چون پرید که نواوی هیجانی اجا مثلا محمد دوزونی ویا چواد کلام خدا یشه دنویس خدا بده یعنی وی سیری ام بیجن وندانه که و ها دست بید که رومانیکتا دبی و خواست ازی ببیشم قندیلی پیخن و دنگی جبربویان گهداری بکن یعنی تخازی و اتمسفری چه که راست دیسا دبیجه چه؟ دبیجه تاسا مویجی و تاسا آویل کلکا من گوری منی سپی ایتیری تاوس لسوتی من تزبیا بلک آ نوت نهلی بیا کهریباری دست من دایه یعنی بریا که دست به وگوتنی بکه وگرانی بکه تخازی و اتمسفری چه که her çıkas bixwasi wî dîwana dengbêjan nebêjî ew xwîner bixe nava wî atmosferê û ev jî disa ji dengbêjiyê tê. Ehmedê Fermanî kêkî vegerên romana rojek ji rojên Evdalê Zeynîkê di dema vegerana çîrok Evdal da carna vegeranê dibire. Dûr da tiştek hatice ez vî xwendinê zêde dirêj nekim dibêje em ê niha hindekî li çîroka xwe vebin û li Evdal li serê çiyayê Sîpanê bihêlin. و ورن جم برمالیا و گلی و سرپیهاتیا اوینا نافدار عبدال و گلی. یعنی دیسا چوا دنگ بیش همچین دما که چیروکا خواهد گوت هنجارا پیرا کلام گوت هنجارا کلام دا سکراندن و داخلی همان آخافتنا که دنگ بیش کرد ساد متن خواهد تخوازه بده. خدین مامسته. تشتک دنجی دنگ بیش بگوتنی خواهد نوا رومانی دانن. یعنی ام بیشن بحث عبدال زینی که کریه تنی بحث نکریه. هن کلامی ویش گرتی آنی افتی نوا رومانا خواه مثلا دبی از عبدال زینی که من شعر دنی من شالوری عرده من از دنگبیج تار خانی کردی من yani muhtemelen viyaj dengbêjan girtiye şwe di nivîsekî Selim Temo da digo yani wexta uzun kilamê xwe dinivîse hin caran bi dengbêjin jin dide xwendinê û dixwaze ka çi biguherînim neguherînim lêtê yan lê nayê her çi qas di hin ciya da bixwe em bijin wekî şîreke modern nivîsî bêjî lewre ew jî tê dîtin mesela eva ez bixwînim meri fertike cudahiya wê Mezopotamya me ez rehê min aw çen hayata min pevçûn, mijarê min xwîn. Lê zimanê min bedewî, gotina min edebî, her tim ji gotina her şaîr û weqanûsê re bêtir, wextek li ser lêvên Gilgameş li qiraxên çe. Em sedî sed yan jî ku dengbêjî re eleqedere wî bizan be ku eva gotina dengbêjekî nîne. Yani bixwe ev tişta modern xistî, lê wekî min gotî di gelek ciyan da, min zêde helle daye, di wan da ew gotinên dengbêj bixwe hene. Wekî gotina dawî di encamê da tê dîtin ku çavkaniya romanûsiya Mehmet Uzun da çand em bijin çandeke sereke a devkî ya Kurdî wekî hêmanekî sereke heye û Mehmet Uzun him ji zimanê wê him ji em bijin vegerana wî Sûdê wergirtiye xwestiye romana xwe li ser wî zimanî ava kiriye û biya min serkeftî jî bûye. Spas.